Ji qadên şoreşa jin dema we xweş be temaşevanên me. Bi bernameyeke taybet em pêşberî we ne. Vê carê jî me xwest em nava bernameya xwe de kampanya ku ji aliyê sazî û rêxistinên jinan hatiye destpêkirin ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin em ê bizanibin bê ev kampanya dengekî çawa li cîhanê giştî vedaye. Her wiha neqebûlkirina mafê jin nava destûrê de ev ya wê nîşaneyên çawa bi xwe re bîne. Em ê li gel mêvanên xwe ji qadên siyasî ne ji saziyê û dezgehên jinan. Her wiha mêvanên bernameya me birêz Ronahî Hesen, berdevka Têkilî û Tifaqên Siyasî yê Kongra Star, Fadiya Silêman, endama Meclisa Malbatê Şehîdan, Nîzam Xelîl, ew jî endama Mala Jin, her wiha Îlham Mihemed, Endama Ofîsa Têkiliyên Partiya Yekîtiya Demokratîk em we spas dikin ser vê derfetê. Birêz Ronahî em ji gel te de dest pê bikin. Ji xwe me dît jî ji aliyê Kongra Star û sazî û rêxistinên jinan giştî ve li ser asta Rojavayê Kurdistan kampanyekî giştî ji bo piştgiriya YPJ'ê hate destpêkirin. Lê vê kampanyê li ser asta cîhanî giştî deng veda em bêjin Ev kampanya ku we dest pê kir armanc jê çi bû û dengekî çawa li cîhanê giştî veda û çawa hişt ku cîhan giştî YPJ'ê bizanibin û piştgiriya wê bikin? Belê dema we xweş be. Îro em li vê dekê ne bi hebûna YPJ'ê bi saya tekoşîn û berxwedana ku bi salana YPJ'ê kir îro em li vê dekê ne. Ji xwe YPJ'ê li hemû cîhanê deng belav kir. Got cara yekemînê rêxistineke jin hêzeke eskerî ya jin got hemberî hêzeke terorîst yeke weke DAIŞ û gelek çeteyên em bêjin girêdayî got fesailê em bêjin Cebhet Nusra û bi hezarê weke wêna êrîş kirin berxwedanî kir gelek welat welatî azad kirin. Ji ber wê di destpêka hikûmeta veguhêz a ku hatiye ser hikûm li Sûrî hikûm dike ti rengê jina, dengê jina ti ca qebûl nedikirin. Ji ber wê di destpêka de hatiye weke hêza jin şervanê me yê YPJ'ê jî qebûl nekirin. Ji ber wê em zanin weke jinên Rojavayê Kurdistanê em bi salan e YPJ çi tekoşîn kiriye, çi berxwedanî kiriye, gelek gel rizgar kirine û bi taybet weke jin û zarok. Îro hêzeke weke YPJ bi 5000 zêdetirî 5000 şervan hene. Ev hikûma veguhêz qet wana qebûl nake û dixwaze vê hêzê biçûk bike, îrada wê na biçûk bike, wê bê çek bihêle. Her wiha wêna tenê di îtarekî îdarî dibihêle. Ya dixwaze yan jî weke şerta eskerî be ya jî wek di hêza hundirîn de be weke karê îdarî tenê bike. Ama jineke bi çek û bi cilê eskerî be qet nayê qebûlkirin li cem vê hikûmetê. Her wiha em weke jinên Rojavayê Kurdistanê em bi vê hêzê bawer in. Em zanin vê hêzê çiqas tekoşîn kiriye. Ji ber wê em qet qebûl nakin ku ev hêz bê biçûkkirin. Ji ber wê em weke rêxistinê jina li Rojavayê Kurdistanê weke Kongra Star û hemû rêxistinê jina me bi dest hemleyekê kir ku ji bo em deng wek dextekê li ser vê hikûmetê bikin ta ku YPJ ne tenê wek karekî îdarî di nava vê hikûmetê de be. Ji ber wê em me dest bi vê hemleyê kir. Hemla me jî yanî berdewam e ev bûye demeke dest pê kiriye bi gelek çalakiyê wê hebûn hem jê meş bûn hem jê panel bûn ne tenê ser asta Rojavayê Kurdistanê ser asta Kurdistaniyê giştî bû ser asta Ewropa bû jî. Lê dema me dest bi vê hemleyê kir gelek piştgirtî ji bo vê hemleyê hatin kirin. Ji gelek welatên erebî hatin kirin, ji gelek welatên ewropî hatin kirin. Hîn jî ev hemle berdewam e. Ji xwe piştgirtiya ku hatî kirin ji gelek welatê me got welatên erebî ye weke Libnan e, Misir e, Iraq e, Libnan e, Yemen e, Tûnis e, Mexrib e. Wekî din dewletên dewletên Ewropî jî bêtir yanî ji aliyê çalakvanên jin, ji aliyê rêxistinên jina, ji aliyê saziyên mafên mirova, aliyê mafên jina. Piştgirtî gelek hatin kirin. Ji xwe hîn jî nîqaş tên kirin bi gelek saziya re bi gelek yanî çalakvana ve ji bo ku rola jin taybet weke YPJ di nava hikûmeta bê de wê çi be em vana tê nîqaşkirin. Wekî din jî ev belge ev em bêjin tiştê ku hatine ku me kom bikin yanî netecê ku vê himlê giştî çi himlê hashtag be çi yanî giştî netecê ku vê himlê kiriye em ê kom bikin û bidin cîhatên eleqdar ku gel taybet weke jinên Rojavayê Kurdistanê YPJ çawa dixwaze û helbet em ji pişta hêza xwe em bernadin yanî em zanin em bawer in ji vê hêzê ku bi salan e ji bo me tekoşîn kiriye em jî ji bo wêna em tekoşîn bikin û em ê berdewam bikin ji bo ku yanî weke hêzeke serbixwe di nava yanî wizara dîfa de hebe ya jî weke hêzeke serbixwe weke çawa elwiyê ku çêbûne weke qesedê gerek YPJ jî bi vî awayî be. Gelek spas bo te. Yadê em werin gel te jî ji xwe beriya demekê jî şandeyek ji Meclisa Malbatê Şehîdan jî çû serdana hikûmeta demkî ya Şamê kir. Yek ji mijarên serkeyê ku hat nîqaşkirin jî qebûlkirina jin di nava destûrê de bû. Lê heta anha em dibînin neqebûlkirinek ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve ji bo mafê jin heye. Li beramberî vê bertekên we çi ne û neqebûlkirina jin çi nîşan dide? Em çawa bêjin silav û rêz ji bo we û ji bo hemû şervanê me YPJ. Wek jin yanî di dema destpêka şer û heya ana bê çawa jinê li ber xwe da û ked û te'ba xwe himberî zilam misoger kir, em jî vêna ji hikûmeta demkî re dibêjin. Em dibêjin, wek jin wek YPJ, heger ku neyê qebûlkirin di destûrê de û mafê wê neyê misogerkirin, ji xwe em jî vêna qebûl nakin. Yanî jin jî himberî zilam. Bi şerê xwe ji destpêka şoreşê di heya ana çawa ber xwe dan, çawa DAIŞ kenand, çawa milet parastin, çawa dayik û bav xelas kirin ji zilm û zorê. Em jî vêna dibêjin yanî go di YPJ neyê qebûlkirin di destûrê de li ba hikûmeta demkî ji xwe Em malbatê şehîda û dayik û jinê Kurd em vêna qet qebûl nakin. Yanî divê mafê YPJ wek mafê heme eskera bi. Dema ku YPK çêbû YPJ pê re bû. Bera vêna baz zanibin. Dinya û alem giz zanin. Ne ku yanî çavê xwe li me digirin. Dinya û alem giz zanin. Mafê jinê jî wek mafê zilam e. Em dibêjin yanî jinê Kurd çi qeyse zor û zehmetî li dinyayê dîtine, divê ku wil qeyse xweşî û rastiyê jî bibînin. Jin qeweta wê heye, hêza wê heye, bira bêmaf nemîne. Em bi wa re ne, em ê bi wa re bin heya deqa dawî. Hikûmeta demkî heger got destûrê di jinê qebûl bike hemû tiştê wa wê misoger bibe. Bes ema got qebûl neke ew şert û şirûtê got mer jî datînin em qet qebûl nakin. Birêz em werin gel te jî ji xwe wekî mala jin her tim ji bo têkoşîna jin, ji bo parastina mafê jin Hûn xebatekî demdirêj didin meşandin. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim, ger YPJ di artêşa nû ya Sûriyê de nebe, wê demê wê rewşa artêşê çawa be û mafê jinan destûrê de neyê garantîkirin, wê rewşa Sûrî ber bi ku ve biçe di nerîna te de? Ji xwe seheta we xweş ev bernama Rojava yanî we ji me re taybet me beşdar kir. Seheta we xweş ser va xebatkarê wê. Îro roj YPJ'ê deng vedayî. YPJ'ê ne bi xwe bi Kurdê Rojavayê Sûriyê. YPJ'ê deng vedayî ji xwe re ji ji Kurdê ne bes ê Başûr re ne ji ê Bakur re ne jê bes Rojhilat re. YPJ'ê deng vedayî li dinyayê hemî. Belê. Li Rojhilata Navîn deng vedayî. Ji ber çi deng vedayî? Ji ber ku ew qesa dext û zehmetî û zextê 5000 sal ser jinê tê kirin, YPJ'ê îsbata xwe kir û li qesra Lîzabêt rûnişt li Ferensa û xwe da xuyanê kir ino ez şerê DAIŞ dikim, ez karim himberî DAIŞ got ki ji tîlîliyên YPJ'ê ditirsiya, wextê tîlîliyê wê deng diçûyê xwe vedigerand digot ez ji wa tîlîliya ditirsim wextê dilîlîne. YPJ'ê bi ser ket û xwe isbat kir ji dinyayê hemî re, ji Rojhilata Navîn tevayî re û dinya hemû zanin YPJ'ê xwedî nasnameyê, xwedî hêz e. Gava ku YPJ'ê ava bû û artêşa xwe ava kir, hikûmet jî zan û her kes jî zanin YPJ'ê xwedî wê îradeyê, wê qewet e. Ji ber wilo hêza jinê qebûl nakin. Ji ber ku em di mala jin de em dibînin bê çawa mesela ev mukewinê me nî erebî ana mer xayîn ketine berê di Mesela pirsgirêkê wan gelekî pir bûn, dihatin. Piştî ku xiyaneta va ereba bi mer kirin û û bi ji ber dixwazin yanî wil qeysî dixwestin ino azadiya jinê çê bibe, jina jina li ber xwe da û hatin kiliyê xwe didan nîşan û dihatin qewetik îradedik didîtin ino heqê wan mafê wan misoger e. Piştî wêna anaka kêm bûne meselê wana. Ji ber çi? Ji ber va eşairê ereba tesîr li wa kiriye bi rastî. Em dibêjin YPJ dinyayê hemî ye. YPJ qewetek alemî ye, qewetek însanî, wijdanî, demokratî ye. YPJ ne ji bo xwe tenê, ji bo hemû dinyayê. Em dibînin jinê nasyonal, jinê ecnebî, jinê ji hemû dinyayê Tevlî YPJ'ê dibin. Tevlî vê hemla heştaxê tevlî YPJ'ê em dibînin hatine vir şer kirine dijî DAIŞ bi me re mil bi mil ji bona nasnama jin. Jin ji ber ku ew îrada wê heye, ew qeweta wê heye heya sax bi wê hebe û ji xwe bi serkeftî ye. Bi serkeftin kîja sazî, kîja îdare, kîja cîhê ku jin tê de ew kar serkeftî ye. Ew kar serbixwe yî ji ber ku jin cîhê xwe bi zanebûn tê digirtî. Cîhê xwe bi îrada xwe, bi qeweta xwe, bi nasnama xwe. Ti carî em hikûmeta demkî gava ku mafê jinê bideyê wek elûye, wek got hêza jinê bi me re bi mil bi mil bi a Qesedê re bi a artêşa Sûrî re em qebûl dikin. Bes gava ku ew qebûl nake em jî qet qebûl nakin. Ji ber ku YPJ xwedayî nîşan û xwedayê nas kirin. Gava ku vê hêzê qebûl neke em giş ne bes ez û tu ew du a dinya giş bi YPJ'ê re yî û dinya giş pişta YPJ'ê yî ji ber ku xwedî heq, xwedî maf e, xwedî rol e. Xwedî rol û isbata xwe kiriye. Çênabe hikûmeta demkî qet wê bêmaf bike. Însaniyet e. Însaniyetê ban dike, bi wekheviyê û edaletê ban dike. Ê ewana naxwazin ku ev însaniyet û edalet û wekhevî mil bi milê zilam wek şirtekî mirûr YPJ'ê qet ser xwe qebûl nake. YPJ'ê ne a ku şirta mirûr bin. YPJ'ê a ku destê wê bi destê hevalê wê yê zilam de ku şerê vê hişmendiya zihniyeta DAIŞ'î giran kiriye. Bi 15 sala serê 15 sala me hindikek şehîd danîn, me hindik jinê tekoşer danîn ji hemû dinyayê tevlî me bûne. Ji xwe ti carî qet qebûl nabe. Yanî ku dewleta Sûrî ku hikûmeta demkî veguhêz wek em dibêjin em dibînin yanî ne ne dayîm e wê here. Wê hikûmet herî here û gava ku ew îtîrafê bi hêza YPJ'ê neke û qeweta YPJ'ê neke em jî îtîrafê pê nakin bi rastiya Xwedê. Gelek spas bo te birêz Îlham em werin gel te jî ji xwe me dît Yekîneyên Parastina Jin li ser asta cîhanê giştî çûn gelek dewletan em bêjin di qadên siyasî de diyalog kirin roleke xwe yî sereke lîstin Cîhan giştî îro YPJ'ê nas dike bi têkoşîna wê, bi wêrekiya wê. Lê îro em dibînin hikûmet YPJ'ê qebûl nake, dibêje bila YPJ xwe fesix bike weke hêzên ewlekariya hundirîn an jî weke polîsan cihê xwe di nava hikûmetê de bigirin. Hûn li ber hûn li hember vê yekê çi nîşan didin? Bertekê we çi ne? Silav û rêz ji Rojnama televîzyonê Rojava TV re. Ji xwe demê ku me re behsî jin dike, me re behsî civakê dike. Jin temsîlciyê civakê giştî ye. Demê ku me re behsî jin dike, demê me re behsî YPJ'ê dike, me re behsî jin û civakê giştî dike. Ji ber bi rastî YPJ wê nasnameyê jin misoger kiriye di hemî cîhanê de û ev nîşanê wê jî şerê ku kiriye ev 15 sal in şerê ku li hember DAIŞ'ê ye, rêxistinkirinê gel daye, ji milî tew'iyekirinê jin daye. Ji ber YPJ ne tenê milekî eskerî ye. YPJ milekî fikrî ye jî. Milekî fikrî ye, milekî rêxistinî ye. Ji ber rêxistinê jin ku di hemî alan de hevdu temam dike. Milê siyasî de, milê eskerî de, milê diplomasî de, milê her ciyekî de. Ji ber rolê jin di civakê giştî de hevdu temam dike. Ji ber vê jî ku em behsî rolê jin di civakê de dikin, em behsî şoreşê Rojava dikin. Ji ber şoreşê Rojava bi şoreşê jin tê naskirin. Ev zihniyetê ku niha dibên jin îqsa dike, ev zihniyetê ku zihniyetê zikorî ye ku bi hezarsala ne. Ji ber vê jî ev hemleyê ku derketiye belkî em dibên gavên diplomasî ê ku li hemî cîhanên derketî YPJ pir dewlet ziyaret kirine û hemî kes em dibên YPJ qebîl kiriye. Ev rolê jin qebîl kiriye ji ber di têkçûnê DAIŞ'ê de ye. Yanî rolekî sereke lîstiye. Demê rolekî sereke di di gavekî herî teror de rolekî pir mezin hat çekirin. Ê ev diyar dike ku jin wê konê her tiştekî bike. Konê serkeftinên mezin çêbike. Konê civakê biparêze. Ji ber rolê jin bi rastî parastinê civakê ye. Ji ber em dibên demê me rê behsê emen û îstîqrar û me re behsê her tişt dike, jin temsîl dike. Jin aştiyê temsîl dike, jin wekheviyê temsîl dike, jin demokrasiyê temsîl dike, jin civakê temsîl dike. Ê ev niha demê ku em dibên di gavên niha de, di temsîlciyê hikûmetê nû de, Demê ku jin îqsa dibe yan nayê qebîlkirin, ne tenê di warê eskerî de. Yanî me dît demê ku ew çiqasa wezaret hatin çê, desteyê hatin çêkirin ema yanî rolê jin di di çêkirinê hikûmetê nû de lewaz e. Yanî temê belkî zihniyetê ku berê me digot zihniyetê Be'es digot 20% em jin qebîl dikin di di destûrê Sûrî de yê eynen zihniyet e. Zihniyetê niha ku behsê dike eynen zihniyet e 20% temsîl dike. Lê em behsî Sûriyekî nû dikin. Di Sûriye nû de di em dibên şoreşê ku niha di Sûriye de rabûye ew Hîrak-i Sewrî ku di Sûriye de rabûye ev pêwîst e guhertin were çêkirin. Yanî eynen sîstemê berê, eynen nîzamê berê, eynen rejîmê berê wê nayê qebîlkirin. Ya ji ber wî em dibên guhertinekî bingehî di Sûriyê de gerek. Guhertinê bingehî wê wê di sereke de di rolê jin de bê. Di di beşdarkirinê jin di hemî aliyan de bê. Di aliyên rêxistinkirinî û civakî û hemî aliyan. Heta sazî û destgeh jî. Ji ber vê jî pêwîst e rolê jin di YPJ'ê de, di warê eskerî de, di warê eskerî de bi taybet were qebîlkirin. Na demê ku di warê eskerî de jin nayê qebîlkirin ev diyar dike ku zihniyetê ku zikorî ye tenê milê eskerî û parastin tenê aîdî zilam dîtin e. Yanî timî zilam sîleh rakiriye, zilam şer kiriye, zilam xwe dayî pêş. Timî rolê jin di îqsa bûye di warekî teng de mayiye. Ê ji ber wê em dibin behsî aştiyê civakê dikin. Em ê jin ê herî aştiyê temsîl dike jin e. Wê herî parastinê civakê dike jin e. Ji ber vê rolê jin pêwîst e di warê eskerî de jî were qebîlkirin. Yanî parastinkirinê gel ne tenê aîdî zilam e. Demê ku me re behsî wekheviyê civakê dike, me re behsî civakê giştî dike. Ê jin temsîlciyê civakê ye. Wê herî ê herî ku em dibên temsîlciyê civakê dike jin e. Ji ber vê pêwîst e rolê jin di di Sûriya nû de bêngehîn de were qebîlkirin. Ev ku niha em dibên behsî ku warê rolê jin tenê tune be, di warê eskerî de tune be, ev rastî zihniyetekî ê ku şofînî ye, zihniyetekî zikorî ye. Em behsî zihniyet bikin, ji ber me got zihniyetê wê wê rolê jin timî di astekî teng de maye. Jin îspat kir ku rolekî mezin lîstiye. Niha em behsî demê ku em behsî aştiyê û demokrasiyê dikin, em behsî wekheviyê dikin, ê wekhevî di vê îtarê de wekhevî rolê jin didê pêş. Me got jî di hemî waran de. Demê ku em behsî Sûriyekî nû dikin, em behsî guhertinekî dikin, em behsî zihniyetkî nû dikin. Ê em ê ji ber wî jî rolê jin bi taybet YPJ di warê em bibên tenê di di warê polîsek bê li ser ciyekî bê ev nayê qebîlkirin. Bi rastî nayê qebîlkirin. Ji ber dîrokekî YPJ heye. Dîrokekî YPJ'ê di di 15 salan de daxmel dîrokê xistiye, morê xwe li dîrokê xistiye ku ev jin rolekî pir mezin lîstiye. Ji ber me got jî demê ku em dibînin jin di warê YPJ'ê de demê ku em dibînin wê şer dike, wê DAIŞ'ê têk dibe û ne tenê DAIŞ'ê jî ji ber parastinê civakê xwe dike. Jin parastinê civakê xwe dike, parastinê nasnameyê xwe yê jin dike. Ê parastinê nasnameyê na em giştî bibin, parastinê em hêzê xwe, em hewiyê xwe, hêzê xwe, em nasnameyê xwe di ku de dibînin? Em di YPJ'ê de dibînin. Ji ber YPJ'ê nasnameyê jin parast, di dîrokê giştî de parast. Bi taybet vê 15 salina de YPJ'ê nasnameyê me parast. Belkî em dibên di jin di hemî qadan de gav çekiriye erê lê ema nasnameyê jin îro em dibînin YPJ nasnameyê jin di dîrokê giştî de jî diyar kir û û yanê hîşt ku bêli bibê ev jin kanê hemî gav çebikê. Yanê rolê jin bi taybet di warê eskerî de em pir girîng dibînin. Yanê girîng e ku nasnameyê jin bi taybet were bêlikirin. Ev zihniyetê ku em dibên wek berê zihniyetê ku guhertinekî çêneke, ev bi rastî yanî zihniyetekî eynen zihniyetê Be'es, eynen guhertinekî bingehî neyê çêkirin, ev bi rastî neyê qebîlkirin. Zihniyetê zikurî ye, zihniyetekî em bibên bi çavekî biçûk li jin Mêzekirin e, yanî bi em bibên rolê jin nayê berçavkirin, rolê jin îqsa dibe, rolê jin li di milekî de dimîne. Ê demê ku me re behsî guhertinê civakê dike bi rastî yanî ev em dibêjin di di guhertinekî di temkîn li ew ê de bijî. Gerek rolê jin di di warî her tiştekî de were dest destkeftin. Ji xwe te behsa gelek mijar kir. Ez dixwazim vê pirsa hanê jî ji te bikim. Hikûmet çima çavê xwe berdaye YPJ'ê, dixwaze YPJ'ê xwe fesix bike? Çima dixwaze taybet ev yek were kirin? Bi rastî demê dewlet em bibên ew hikûmetê nû bi rengekî bi rengekî li YPJ'ê dinêrê ji ber dibînê hêzê jin hêzekî bi rastî hêzekî yanî bandor e. Yanî li hemî jinan bandor e. Ew xeterî li ser xwe dibîne. Zaten ev xeterî li ser zihniyetê ku şofîniyê ku bi çavekî biçûk li jin dinere, ev xeterî ji xwe re dibîne. Belkî me dît, yanî mînakê wê jî em bêjin. Demê ku em dibînin bel însanekî DAIŞ'î demê ku dihat kuştin, digot bila ez ne bi destê jin werim kuştin. Bila ez bi destê jin nayim kuştin ji ber ji xwe re kêm dibîne. Ew jineke kêm e, jinekî bi çavekî biçûk jin dinirê. Çawa ez ê bi destî jin werim kuştin ji xwe re qebîl nake. Ê ey demê ku mero behsî ev hikûmetê dike, mero behsî eynen zihniyet dike. Zihniyetekî bi çavekî biçûk li jin mêzekirin. Ê demê ku ev qebîl nake yek û ê duyemîn jî ji xwe re xeter dibîne. Ji ber azadkirinê jin, qebîlkirinê jin wê wekheviyê civakê tîne. Xeterî li ser zihniyetê ku şofînî zihniyetê ku ew qasa bandorê wê li civakê heye belkî gotin jî bi hezar sala zihniyetê zikurî ê ku li ser em dibên civakê bandor kiriye Ê xeterî li ser wî dibîne, xeterî li ser zihniyet e. Esil de xeterî li ser zihniyetê em dibên siltewî ye. Ji ber wekheviyê civakê YPJ wekheviyê civakê bi xwe re tîne. Demê ku jin qebîl bike wekheviyê civakê tê. Wekheviyê civakê jî nakeve xizmetê zihniyetê ku ê li ser civakê xwe ferd dike. Demê ku mero behsî sîstemekî nû dike, mero behsî guhertinekî nû dike, ê ev xeterî ji xwe re dibînin. Ev xeteriyê ku bi hezarsala li ser xwe mezin kirin, li xwe li ser perwerde kirine, nifşekî piştî nifşekî li ser perwerde kirine, ê ev xeterî li ser vê zihniyetê tê çêkirin. Ji ber vî ji xwe re kêm dibînê, ji xwe re qebîl nake ku jin govekî mezin çebike. Bi taybet warê eskerî de bi taybet timî jin yanî dûrî sîlahê dîtiye. Lê ema dem demê ku îro em dibînin YPJ sîlahê radike, bawer bike bi ev yanî rakirinê YPJ ya rakirinê jin ji sîlah re ne ji aşiqê xwînê re ye. Tersî wê ye. Aşiqê aşitî û wekheviyê ye. Ji aşiqê azadî û wekheviyê re sîlahê radike ku civakê xwe biparêzê û wekheviyê civakê bide pêş. Yanî ne em jin bi rastî timî timî rolê wê di sereke de di ewê de ye, di di çêkirinê civakê de ye. Ji ber civakê çê bike mecbûr dibe ku ew sîlahê re bike ku pêşengtiyê bike ku pêşengtiyê guhertinê civakê bike. Ê ev pêşengtiyê guhertinê civakê bike zihniyetê ku niha qebîl nake wê tiştî. Yanî wê ber xwe bide ku qebîl nake. Û em me dît jî heya niha jî çiqasa gavên diplomasî li derve tên çêkirin, çiqas çalakî di hundir û derve de tên çêkirin, lê dîsa jî naxwaze wê guhertinê çêbike, naxwaze dengê gel bibîsê, naxwaze dengê YPJ'ê bibîsê, naxwaze dengê jin bibîsê, naxwaze rolê jin bide werê werê pê ew ê bilindkirin. Ji ber vê jî bi hemî aliyan belkî me dît jî em dûr neçin. Ev demê ku niha em behsî em behsî entegre dikin, entegrasyonê dikin, di heta di vê entegrasyonê de jî bawer bike di milî îdarî de pir zihniyetê ku niha ê ku em dibên dewletê di vê entegrê de rolê jin didê didê duyemîn û siyemîn û çaremîn. Yanî nodê pêş. No nokê sereke. Belkî me dît ev niho mudîriyetin çê dibin, ev niho hikûmetê ku çê dibê di çi li Şam bîye, çi li heremin dîtir bîye. Rûlê jin timî ê duyemîn û ne duyemînê jî belkî siyemîn û çaremînê jî. Lê ev zihniyet e. Ji ber vê jî yanî ev çiqas me got çalakî çê bibin wê mutemesêk in bi bi zihniyetê xwe. Lê dîsa jî em dibên wê gelê me jî wê em jî mutemesêk in bi em jî girêdanekî me jî bi bi azadiyê jin re heye. Ji ber wê girêdanê jin bi azadiyê jin re hebe wê piştgiriyê bi YPJ'ê dê. Ji ber xelaskirinê xwe di YPJ'ê de dibîne. Birêz Ronahî ji xwe careke din em werin gel te jî ji xwe me got ger jin di nava bêjin Sûriya nû de nebe taybet wekî YPJ çiqasî pêwîstiya Sûrî bi artêşekî weke YPJ heye ji bo ku em bibêjin karibe pêdiviyê jinan deng û rengê jinan li cîhanê giştî belav bike. Belê yanî hevala anî ser ziman cihê ku jin tê dihebe edaletî heye wekhevî heye rengê jinê cihekî dihebe dizan pê û cî reng daye rihek tê de heye jiyanek tê de heye îro em dibînin li hundirînê Sûrî çi çê dibe rojane jin tê revandin rojane jin tên firotin li sûka ji ber wê yanî dema hêzeke jin hebaya Helbet wê parastina van jina kiribaya, wê yanî dîfaa van jina kiribana ji bo ku hebûna wana hebe, ji bo ev jinana neyên revandin, neyên tundî ser wan neyê kirin. Ji destpêka ev hikûma veguhêz hatiye ser hikûm, me dît ji serê gelê Dirzî hatin kirin, ji serê gelê Elewî hatin kirin. Her wiha rojane helatê ku hundirê Sûriyê çêdibe bi çi rengî tê çêkirin. Dema îro em dibînin jin tên tehmîşkirin, Iqsakirin ji hemû aliya de û jin ne di pêş hesafê pêş de tim û daîm di dawî de ye. Ev tişt yanî bi rastî şaştiyek e. Bi salan e me tekoşîn kiriye û tecrîbak me ser erdê heye. Yanî rêveberiya xweser dema me dît wek heviya jin û mêr jin cê biryarê de bû. Jin siyasetmedar bû, rêveber bû, esker karê eskerî dikir yanî karê diplomasî dikir. Lê îro em dibînin bê çi dibe. Dema rejîma Be'es jî erê em nabêjin yekcar jin tune bû lê dîsakê jin hebûn di wê dekê de jin hebkê rola xwe di wê kê dilîsin lê dema îro em dibînin qet rengê jinê di hikûmeta neh de tune ye. Jinê ku hene jî di bi zihniyeta fesailê ku bi wan re çawa kar dikin eynî meselen em dibînin anaka hind qebawat heye di hikûmeta Sûriyê de ev hind qebawat keseke gotin berê jî Bi li Idlib bi van fesaila re kar kirî yanî eynekê eyn zihniyet e ew jî qet yanî miyolê ne ser jina tune nikare parastina jina bike jina nikare komî ser hev bike ji ber wê taybet gerek îro weke bêjin. Wizarak taybet ji bo jinan hebe, karibe ev jinana bê parastin, dawa mafê wan bike. Îro bi hezara jin tên revandin rojane yanî em dibînin halatin tên tewsîqkirin bi taybet ê wek pêkhateyên elewî û pêkhateyên dirzî û siryanî wana vana yanî bi rojane ev întîhakat heqê wana tê kirin. Ji ber wê gerek saziyek taybet di hundirê hikûmeta Sûrî de ku mafê van jinan bê parastin gereke hebe û taybet jî weke artêşeke di wizara dîfa jî de hebe ku van jinan biparêze. Û jin jî gereke di hundirê di nivîsandina destûr de gerek jin hebe. Ji ber yanî zilam dema behsa mafê jinê dike ne wek gava jin ku dawa mafê xwe bike. Helbet gerek jin ew bi xwe dawa mafê xwe bike. Birêz em werin gel te jî ji xwe wekî jinên Rojavayê Kurdistanê her wiha jinên herêmê giştî çi erk tê ser milê we ji bo ku hûn bikaribin parastina hebûna YPJ'ê bikin? Em wek jin, wek dayik em karin her tiştî bikin. Yanî ji mafê me yê ku em her tiştî bikin ji bo mafê jinê. Jin wek YPJ ji xwe keçikê me ne. Me wa xwedî kiriye, me wa perwerde kiriye. Dayik ew dibistana zarokê xwe yî, a jinê yî. Çima em dihêlin ku qîzê me pêşkevin? Ji ber ku demê berê de me gelek zilm û zor dît û xiyanetî li ser jinê tê kirin, ji bo ku em nema qebûl bikin, ji bo ku em mafê jinê misoger bikin, ji bo ku em alîkariya qîz û xortê xwe bikin, ji bo vêna em wek dayik hemû dayikê cîhanê hayê wa ji qîzê wa heye, ji YPJ'ê heye. YPJ ji bo çi bûye esker? Em zanin yanî sîqet û baweriya me bi wan tê ji roja destpêka ku me artêşa jin ava kiriye. Jinê me di hemû mecalisa di cihê xwe girtine, di hemû karî di cihê xwe girtine û karê wa tim serkeftî ye. Yanî gerek mafê YPJ li gor ked û te'ba wana gerek miqabilî a zilam be. Em vê nadibêjin. Em ê jî ji xwe piştgiriya YPJ'ê bikin û em ê bi wan re bin û em ê alîkarê wan bin yanî heya deqa dawî jî. Weke dayikeke şehîd a bangewaziyê te ji bo dayikê şehîda çi ne ji bo li YPJ'ê xwedî derkevin? Ji xwe em dayikê şehîda rojane li çalakiya em bi hevdû re ne, di civîna de em bi hevdû re ne, em gotina me yek e, ştexaliya me ji bo mafê YPJ'ê, YPJ'ê giş keçikê me nin, em ê piştgiriya wa bikin û em ê dawa heq û mafê wa bikin û em ê bihêlin hêz û qeweta wa li cihê xwe bimîne. Gelek spas bo te. Ya dê em werin gel te jî ji xwe birêz Îlham jî behs kir, behsa gelek mijara kir taybet ji bo mijara erkan. Em dibînin tenê mêr cihê xwe di erkan de digirin ji xwe jin tê paşguhkirin heta anha me nedîtiye jinek bûye xwedî erkek piştî ku hikûmeta demikî ya nû hatiye ser hikûm. Ev veya nîşaneyên çawa bi xwe re tîne? Çima hikûmet dixwaze Mafê jin û hebûna jin di nava Sûriya nû de paşguh bike û tune bike. Ji xwe ma esasen zihniyeta 5000 sal em vegerin wextê gava ku merhela ewilî şikenandina ewil û a di dua wextê ku jin şikenandin nefsa wê zihniyetê ye. Yanî zihniyetekî ku jinê qebûl neke ji xwe wê jinê paş ve bibe. Ji ber çi ji îrada jinê ditirsin, ji hebûna jinê ditirsin. Jin amûdê esas di malê de. Wek ana çilo malê te ava bike, te amûdê wê nadeyîne di binê erdê de te qewîn dike, jin ew esas e, ew amûdê malê ye, amûdê mala xwe ye, amûdê civaka xwe ye, amûdê derdora xwe ye, amûdê bajarê xwe ye, amûdê dinyayê tevî ye. Jinê isbata xwe kiriye, ew ji hêza jinê û YPJ'ê bi zad ditirsin ji ber ku dixwazin YPJ'ê bişkînin di hêza jina hema de. Hêza jinê cîhanê tev dî zanin ki piştgirtiya hêza jinê cîhanê tevahî piştgirtiya YPJ'ê girtine û destekê didin YPJ'ê û ji xwe bi taybet jinê Rojava em ji wextê şoreşê di heta anaka me isbat kirî ji dinyayê tevî rû û Rojhilata Navî rû jinê ku tevlî me bûne ev ji vê hêzê ditirsin. Gava dibînin nû jin pêşketî û serkeftî ye ji ber wilo wê gelekî dûr dixin û naxwazin ti mafî bidênê rolekî sereke bidênê di di hikûmetê de bes di destûrê de em dibêjin ti carî û ti carî qet jî qebûl nabe. Hêza YPJ'ê hêzekî sereke ye, hêzekî xwedî maf e, xwedî heq e, xwedî edalet di kwî derkê de be wê derkê edaletê û wekheviyê û însaniyetê bimeşîne. Ji ber wilo ew naxwazin edalet hebe, ew naxwazin ji xwe ma hikûmetekî gog hatibe serkêşiya DAIŞ dikir. Yanî hatiyê ser bûyî sîstema Sûrî ser esasê dewletê desthilatdar, dewletê gog mesalihê wan di ji wan re hene gog mesalihê xwe bimeşînin ew danîne. Me şerê wan dikir hatin bûn serok ser hikûmeta me, ser beledê me, ser bajarê me. Em jî mê ber xwe bidin heya em sax bin, em ê bi dû hêza xwe de bin, bi dû YPJa xwe de bin ji ber ku YPJ wekî Adê got, hevala min got hêzekî sereke û zarokê me ne. Me wa perwerde kirî û em bi hêza xwe bawer in, em bi hêza xwe nîşan didin me dayî jî dinyayê tevî de û em ti carî qet naşkin û em nakevin, em ê bi dû qeweta xwe û hêza xwe û YPJa xwe de bin heya em mafê û misoger bikin destûra Sûriyê de. Peyama te ji bo YPJ'ê çi ye, çi dixwaz ji wa re bêje? Peyama min ji bo YPJ'ê serkeftin e û berxwedan jiyan e û YPJ her hebe, her hebe, her hebe, her bijî YPJ, jin jiyan azadî. Gelek spas bo te. Birêz Ilham em vegerin gel te jî ji xwe wekî jinên têkoşer ji vir û şûn de hûn ê têkoşînekî çawa bidin meşandin ji xwe em dibînin mafê jinan nayê qebûlkirin lê îro têkoşînek hîn xurtir lazim e ji aliyê jinên Rojava û her wiha ku jinên cîhanê jî piştgiriya va jinan bikin ji bo ku bikaribin mafê xwe di nava destûra Sûriyê de misoger bikin. Niha demê ku me re behsî hêzê eskerî dike, hêzê eskerî ê jin me re rastî dibêje niha di dewlet û pir dewlet û di hêzê eskerî wê jin hene lê ema şeklî ne. Yanî me re şeklî dibînê. Ji ber wî di Sûriyê de niha wextê ku me re behsî YPJ'ê dike wê di Sûriyê de qebîl nakin. Ji ber YPJ'ê di Sûriyê de gavinî berçav çekiriye. Ji ber vê jî ev neqebîlkirinê wê tê wetayê ku neqebîlkirinê jin giştî ye. Niha ev ew kampanya ku rabûye ê ku Kongra Star pê rabûye em giştî jî pê manî ne. Em dibêjin wê nasname YPJ nasnameyê me ye. Ji ber vê jî erkê me giştî ye ku em parastinê nasnameyê xwe bikin. Em parastinê YPJ'ê bikin. Belkî em dibînin di ewqasa parlamenterê cîhanê hene, nivîskarê cîhanê hene. Pir ji bo piştgiriyê YPJ'ê nivîs yazî kirine, pir li ser ew ê li ser mewaqi'ên xwe belav kirine. Yanî meriv dibînê, meriv hîs dike ku hemî jinên cîhanê wê piştgiriyê YPJ'ê dikin ji ber piştgiriyê nasname dikin. Ji ber vê jî erkê me giştî ye ku em bi rastî jin eskerî me diparêzê em jî di warî civakî de, warî hemleta de, warî çalakiya de em jî di çalakiyên xwe de em bêlin mafê wan jî misoger bibe di destûrê Sûriyê nû de. Ji ber di destûrê Sûriyê nû de hinekî guhertinên bingehî gerek in. Di guhertinên bingehî de Wê niha ger em bêdeng bimînin, wê zihniyetê ku were meşandin ji xwe zihniyetekî neqebîlkirin e. Çiqasê ez dibînin, çiqasa em dibên dengê me bilind bibe di cîhanê de, çiqasa em piştgiriyê li YPJ'ê bikin û em ê weqasa nasnamê YPJ'ê û nasnamê xwe yî jin em ê biparêzin. Ji ber vê jî belkî em dibînin ev qasa YPJ'ê ev 15 sal in Ew qasa şehîd di vê rêyê de çûne. Belkî bi hezara şehîdên jin hene. Ê ji bo em kanibin xwînê şehîda biparêzin, ji bo em kanibin nasnameyê jin biparêzin, em xeyalê ku şehîd pê di wê rêyê de çûne, em xeyalê şehîda pêk bînin, pêwîst e em li ser piya bin, Bi hemî awên xwe, bi hemî çalakiyên xwe em piştgiriyê YPJ'ê bikin ku em kanibin mafê YPJ'ê di destûrê nû de, di. Wezaretê Xweparastinê de em mafê YPJ'ê misoger bikin. Birêz Îlham dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Ger hikûmeta demkî destûr neguhert û mafê jin di hebû an jî hebûna jin qebûl nekir, pêwîstî bi şoreşekî çawa ya jin heye ji bo ku jin bikaribe îro xwe isbat bike û hebûna xwe jî ser hikûmetê ferz bike? Niha em behsî 15 sal, 16 sal şoreşê dikin. Şoreşê me Rojava ji xwe navê wê şoreşê zihniyet e. Şoreşê jin e, şoreşê zihniyet e. Niha ev 15 sal in em şerê ku bi rê ve dibin, şerê çekdarî ye, şerê zihniyet e, şerê nasname ye, şerê hemî tiştî ye. Guhertinekî ye. Ji ber vê jî pêwîstî bi şehrekî zihniyet heye. Şoreş. Pêwîstî bi şoreşekî zihniyet heye. Yanî şoreşê ku em dibên 15 sal in şoreşê zihnî ye. Ji bilî ku em bibên eskerî ye. Erê eskerî ema warê zihniyetê eskerî pêk tînê. Zihniyetê ku niha em dibên her kesî qebîl nake, şoreşê ku radibe ji milî perwerdeyê, milî tewîyekirinê, milî civakiyê, milî rêxistinkirinê civakê ye. Ev şoreşekî bi vê rengî heye ne tenê di Bakir Rojhilatê Sûrî de. Belkî me dît di Bakir Rojhilatê Sûrî de govin çekirin, govinî me li zin û sereke jî çekirin. Lê bandorê me li jinên Sûrî jî bûye. Bandorên YPJ'ê li jinên belkî seranserî Sûriyê de jî bandor bûye. Bandorê wê li cîhanê tevahî bûye. Ji ber vî jî demê ku me dît ehdesê Sahilê, belkî hevalid min gotin, ehdesê Sahilê û Siweyde demê ku komkujî re derbas bîne, hemî tişt di qetilê re, qetil'am re derbas bîne, wê dîrekmen gotin bila qesede bi YPJ bila were piştgiriyê me bike. Ji ber xelaskirinê xwe jî di wê ewê de dibînin. Ê ji ber vê jî yanî erkê me giştiya ye em tenê ne di îtarekî teng de bimînin. Em hinekî xwe ji vî zêdetir yanî hemelet in ev gî kampanyê ku em pê re dibin em ji vî zêdetir bikin ji bo em kanibin hinekî guhertinekî cewherî çêbikin. Şoreşekî te behsê kirî şoreşekî zihnî pêwîst e ku vê zihniyetê îqsaê, vê zihniyetê ku bi çavekî kêm li jin dinirê şoreşekî bi vê rengî heye. Ev jî ji xwe di milî tewîyê de tê. Çiqasa jin tewî be, çiqasa jin tewîye bibe, weqasa kanê xwe biparêzê, weqasa kanê nasnameyê xwe biparêzê, kanê nasnameyê YPJ'ê biparêzê. Ji ber me got de wê demê ku em behsî em behsî civakekî aşitî û demokratî û siyasî dikin, em behsî azadiyê jin dikin. Civakekî siyasî demokratî bê mafê jin, bê piştgiriyê jin di warê siyasî eskerî de nayê nayê çareserkirin. Em behsî guhertinekî zihniyetê dikin. Ê ev zihniyet jî pêwîst e di destpêkê de ji qebîlkirinê jin de were, ji qebîlkirinê YPJ'ê de were. Ji ber YPJ'ê parastinê ne tenê eskerî me got, parastinê guhertinê civakê giştî dike û pêşengtiyê civaka aşitî û demokrasî dike wekhevî ye. Ew jin zata ji xwe jin temsîl dike. Yanî demê ku belkî em dibên jî belkî birêz Ocalan jî dibê, dibê rastî jin civak e, ew jin ne nîvî civakê ye, jin civak giştî ye. Ji ber nîvî civakê jin û nîvî din jî perwerde dike, nîvî din jî xwedî dike, nîvî din jî diparêzê. Ji ber vî jin yanî demê ku mero behsî guhertinê civakê dike, mero behsî azadiyê jin dike. Azadiyê jin jî wê di di mafê jin de warî siyasî, diplomasî, eskerî di hemî alan de wê were misogerkirin. Ew wekheviyê civakê ji vê milî de tê. Yanî mero ku nikanê bibêje em nîvî civakê serrast bikin, em ê nîvî din jî tehmîş bikin. Yanî bi tehmîşkirinê nîvî civakê wê civak serrast nabe. Ji ber em behsî wekheviyê dikin. Ev sedemê ku niha şoreş radibin. Sedemê ku şoreş niha radibin li duyê şoreşek dikeve yekî din ev aloziyê ku radibin ev tevliheviyê ku cîhanê de radibin ji ber timî civak bi aliyekî mayî. Yanî civak timî di aliyekî de mayî ye. Li di wekheviyê tewazunê civakê xirab ye. Ev tewazunê civakê bi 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 koletiyê jin de dest pê kiriye. Ev dêlê ku nerazbînê ya em bibin zihniyetê ku derdikevin, zihniyetê ku jin îqsa dikin ji vê zihniyetê tê. Ê ji ber wê jî bi rastî pêwîst e bi me giştî ya em piştgiriyê jin bikin, em piştgiriyê xwe bikin. Em piştgirê nasnameyê xwe bikin wek YPJ jî û em yanî YPJ em dibên parastinê me giştiya ye û em kanibin mafê jin di destûrê Sûrî de, di warê edalet de, di warê destûrî de, warê hiqûqî de, warê nasname de hemî alan de em kanibin rolê jin piştgirî bikin ku di pêşerojê nû de, di Sûriyekî nû de wê rolê jin sereke bê. Got em kanibin rastî Sûriyekî nû bigihînin Sûriyekî nû, Sûriyekî wekhevî, Sûriyekî bi em dibên em bigihînin civaka siyasî demokrasî wekhevî. Yanî ev di nasnameyê di wekheviyê jin de tê derketin. Gelek spas bo te. Ronahî Hesen li ser navê Kongra Star, Fatma Silêman li ser navê Meclisa Malbatê Şehîdan, her wiha Nîzam Xelîl li ser navê Mala Jin û Îlham Mihemed jî li ser navê PYD'ê em we gelek spas dikin ku dema xwe veqetand û beşdarî bernameya me bûn. Spas xweş. Belê temaşevanên me ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya bernameya xwe. Me tê de peyamên jinan, nerînê wan derbarê kampanya ku ji bo YPJ'ê hatiye destpêkirin her wiha wê jinên Rojavayê Kurdistanê ji vir û şûn de têkoşînekî çawa bikin ji bo ku mafê xwe di nava destûra Sûriya nû de misoger bikin heta bernameyekê din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.